Gelo kê mafê Êziya tune dike? Kesên ku ser kursiyê bilind in lê xwedî miletê xwe dernakevin? Ez wekû Mîrê Êzidiya peyama me bi hikûmeta Elmanya. Yan jî milet ku hemberî wan kesa radibin û dengê xwe nerazîbûnê pêş datînin. Yan jî heye qewata siya ku ev hemû tişt teşkîl dike û mafê miletê Êzidî winda dike. Serok Barzanî li gel fermandeyê hêzên Pêşmerge yên Şingalê civiya. Dem baş bê programa tunekirina mafê Êzidî em dîsa pêşberî we ne. Îro em ê dîsa bala xwe bidin ser pirsekî girîng û ferz kîjan wekî dora me Êzidiya sekiniye. Em bêjin ku lîstikên siyasî ji Êzidiya dûr nakevin. Taybetî dî çend roj e li Almanyayê meşên gelekî mezin têne derbaskirin. Milet rabûye nerazîbûna xwe pêşdatîne hemberî wî qirarî, bê kîjanî nêzîkî 40,000 Êzidî ji Almanyayê gerekî paşda bizvirin Îraqê. Meniye we ku dibêjin li Îraqê aram e, şer tune ye û hilbet hûn gerekî paş diherin li welatê xwe de jiyan bikin. Fikirdarê Êzidî Hoşeng Biroka ser rûpela xwe miqalekî baş belav kiribû kî derê behsa vî bûyerî dike. Û em bêjin ku wî miqalî de çend noxte hebûn ser çi em ê îro programa xwe de bisekinin. Taybetî ez nihaka dixwazim behsa fikrekî bikim kîjan wekî birêz Hoşeng Biroka pêş tîne. Behsa Îraqê dike ça dewlet dibêje ku dewleta Îraqê nihaka pareve bûye navbêra du beşa. Heye Îraqa kîjan wekî bin hukma Ereba ye, hewsa jî heye parçekî Îraqê kîjan wekî bin hukma Kurda ye, kîjan tê navkirinê Herêma Kurdistanê. Û dibêje ku Êzîdî hin Herêma Kurdistanê de jiyan dikin, hin jî herêma wan herêma de jiyan dikin kîjan wekî bin hukma Ereba de ne. Û zêde kengê behsa vegerandina penebera dikin, gelo ew peneber wê bizvirin kî der e, Îraqa Kurdistanî ya jî Îraqa Erebistanî? Em bêjin ku ser fona van bûyerên guhartinên dawî, tevgirêdayî vegerandina penebera, gelek nerazîbûn herwisa jî ji Hazim Tahsîn Seîd Beg hate xwestin ku tiştekî bona miletê xwe nake. Em bêjin ku xênî vî pirsî herwisa jî me duh jî elametî belav kir, Hazim Tahsîn Seîd Beg axaftinekî pêşanî bona rewşa penebêr e. Axaftin kîjan wekî nêzîkî 28 sahnî bû, ne deqek jî tune bû û piştre jî hevdîtin tevî nûnerê dewleta Almanyayê li Hewlêrê pêşanî. Behsa vegerandina penebêra kir û got ku ne lazim e peneber paş de bizvirin. Me pê nexweş e ev qerare tetbîq bit ser Êzidiya, çenku hikûmeta Almanya bi xwe zanit Êzidî wed'ê wan ê te'ban e û wan we îtîraf kirî bi cînosaydê. Em vir dîsa bizvirin ser miqala kîjan wekî birêz Hoşeng Biroka belave kiribû. Me got ku çend noxte hene, çend fikir hene kîjan gelekî girîng in û yek ji wan ew bû ku birêz Hoşeng pêş tîne dibêje pirsa peneberên Êzdiya nek ji Almanyayê û paytexta Almanyayê Berlînê dest pê bûye, vegerandina penebêra de ew pirsa dest pê bûye ji Lalişa Nûranî. Taybetî ji Mîrê Êzdiya ew kesekî wekî ew kursiya hilgirtiye. Helbet vir em zêde ev pirsa çend aliya ve dikarin binêrin, yek bêjin ku mîr tiştekî nake bona wira jî milet gazine ya dude em bêjin ku kursiya mîr îro bûye çekekî destê wan kesa ki wekî naxwazin peneberên Êzdiya Almanyayê ya Ewropayê bimînin û zêde dixwazin wekî paş de bizvirine Herêma Kurdistanê. Çira? Çimkî gelek noxte hene ser vî pirsî, taybetî lazim e ku ew peneber paş de bizvirin li Herêma Kurdistanê û di nava Herêma Kurdistanê de çawa 350 hezarî zêdetir peneberên mayîn hene jiyan bikin. Pê wan kesa helbet dîsa alîkarî wê Herêma Kurdistanê bistîne, dîsa çek û sîle bistîne, dîsa behsa qewatbûna esker bike. Çi jî em ê nihaka bibînin, lê heta hîngê dîsa bisekinin ser fikrekî ku ew kesana dikaribûn behs bikirana wekî peneberên Êzdiya li Almanyayê dikarin paş de bên hîngê, kengê wekî pirsgirêka 350 hezarî zêdetir peneberên Herêma Kurdistanê bihata safîkirin. Serok Barzanî li gel fermandeyê hêzên Pêşmerge yên Şingalê civiya gotûbêj li ser zêdekirina hejmara pêşmergeyan û pirçekkirina wan hate kirin. Vî derbazî me teleb kir ku hêza me pêşmerge fermanda Şingalê resmî bê. Cenabê wî amir kir û got, Misteşarêt xwe evan tişta binivîsin û muhawelê bikin, wan qismî bikin û hêza wan zêde bikin, bikene haliyên bikene 3000 pêşmerge. Bele, tiştekî absûrd e lê wê xaxa jî bihîst. Ça dikarin kesên Êzidî behs bikin ku hesava pêşmerge li Çiyayê Şengalê zêde be? Pêşmerge, xebatekî Herêma Kurdistanê ku gunehkar e di nava komkujiya miletê Êzidî sala 2004 de. Gunehkarê pêwî yekî ku bê dîfa, bê parastin hemû Êzidiya hîşt û paş de vekişiya. Gunehkarê pêwî yekî ku xênî vekişandina xwe her wisa jî çekên Êzidiya top kir. Gunehkarê pêwî yekî ku piştî zivirandina xwe hetanî roja îro kesekî ne komandîr ne jî leşkerên pêşmerge neçûne ber dadgeha û kes cawdarî nedaye gelo çi rasta çêbû ku aqas êzîdî hatine kuştin. Û pey aqas salî re em dibînin ku dîsa behs tê kirin wekî dixwazin hesaba pêşmerge li Çiyayê Şengalê zêde bikin. Çi bêjim? Vir em tenê dikarin tiştekî bêjin ku ferman dîsa nêzîk dibe. Bal ku ew pêşmerge bû sala 2014 ku li Çiyayê Şengalê sekinî bû lê Êziya neparast. Bal ku ew siyasetmedar bûn ku sala 2014 behsa komkujiyê kirin û zû bîr kirin. Bal ku dîsa ew kesa bûn ser kursiyê ku hetanî roja îro kursiyê xwe germ germ hemêz kirine lê xwedî miletê xwe dernakevin. 40 hezarî zêdetir Êzidî îro li Almanyayê sekinine ber paşdazivirandina li Iraqê. Rewşa wan li Iraqê ne baş e. Çawa ne baş e rewşa ew 350,000 Êzidiyên kampa de û Êzidiyên mayîn ku li çiyayê Şengalê danin yan jî herêmê yan gund û bajarê Şengalê danin. Em tî bûn, em birçî bûn. Tiştek nema, ne tiştek heye bira. Tişta nîn em bixwin.